Bismillahirrahmanirrahim. Ha vanê got bê azadiya jina, bila jin azad bin, ozgurluk ji pîrekê re. Xaya wa ji azadî û ozgurlukê he ev a, got pîrekê sibê heta êvarî ji zilama re bikine kola û xizmetkar û di îş û karê şeytan de bidine şixulandin. Rût û tazî û ew îçkiya ku Allah Teala gotiye pîs e ji emelê şeytan e xwe jê dûr bikin deqene hûn îflah bibin hûn xilas bibin ha pîrekê sibê heta êvarî di îş û karê şeytan de dişixulêne. Ev dibê azadiya. Sibê heta êvarî wê îçkiyê ji silamê xerîb re serwîs dike tênê ber dest. Ev azadiya lê gol mala xwe ji zilamê xwe re, ji zarokê xwe re qedehek av bênê, ew jî ne mecbûr e ku zilamê xwe re xizmetê bike, lê ku xizmetekê bike xêreke mezin jê re heye, hûn vê dikine koletî. Hevanê ku ji riya Allah Teala derketina, ji qanûn û nîzama Îslamê dûr ketina û xwe bi qanûnê beşerî, bi hewaa nefsa xwe li pey şeytanê xwe çûna, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmê xwe girtina, aha ji vêya re dibe azadî û ji a ku li malê xatûna mala xwe bê, xanima mala xwe bê, ji wê re dibêjin koletî. Di teyara de hostês hene bi 400-500 zilamî re xizmetê dikin. Ew azadiye li cem we newlo. Ha derdê we ji azadiya pîrekê ew e ku derkevê nav we hûn jê ji goştê wê, ji bedena wê hûn pera qezenç bikin. Weke ku rûvî azadiyê ji mirîşka re dixwaze. Gur azadiyê ji pez re bixwaze ne ji xêra mirîşka re û ne ji xêra Pazrê ye. Ev sîstema layîqliqê û kapîtalîzmiyê, komunîzmiyê ha pîrekê hal û di reklamê xwe de di îş û kara de wê şixulênin ser goştê wê, ser pişta wê, wê pera qezenç bikin. Ev ne azadî ye, ev koletî ye, ev bindestî ye. Îslam dibê pîrek ne mecbûr e li mala mêrê xwe xizmetê ji mêrê xwe re jî bike lê ku bike xêreke mezin jê re heye. Êwa Hûn dibê na wele bila pîrek jî bişixulê, sibê heta hêvarî ji însanê xerîb re xulamtiyê û koletiyê bike ser du qurûş pera. Xwedîkirina wê pîrekê di îslamê de heta ku nezewicî bê stû bavê wê de ya, stû birayê wê de ya, ku mêr kir wî di stû mêrê wê de ya. Lê êwe sîstema layîqliqê û demokrasiyê dibê na wele bila ew jî bişixulin, em nikarin wa xwedî bikin. Aha hûn vê azadiyê ji pîrekê re dixwazin ne wilo?